Elhamdulillah ve selatu ve selam ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî bira em naştexilin ser xêra sedeqê û fedla wê nake çunku em gelek cara em behs û qala wê dikin û fedla wê nayê gotin. Sadeca ez li ser pirsgirêkekê bisekinim di alem û însanê xwedan xêr lê miqate bin. Ev mesela ha gerek însan wextê sedeqe da gereke bêjê ev sedeqe ha Xwedê Teala Ezze we Cel xêra vî însanê feqîr qebûl kê, mezin kê ku ev sedeqeha ji min girt. Bila vê sedeqeha mezin nebîne. Eva yek. Bila ev sedeqeha nakê ji dilekî safî bê. Bila ev sedeqeha nakê mirov bidê, mirov wilo bi melûl bidê. Ne bi bilindayî û bi kibr û icb. Em ê guhdar bikin ehlê ilmê çi dibêjin derheqê mesela esrarê sedeqê de. Îmamê Şe'bî dibêje men lem yara men lem yara nefsehu ila ecrî sedeqetî ehwec minel mutasaddaqî aleyh ji însanê nefsa xwe nebînê mihtactir bêhtir ji sedeqê ji yê feqîrê girtî bêje çi feqed ebtala we daraba biha weche bêje xêra sedeqa xwe jî betal kir û xêra wê jî ser çavê xwe da li wecihê xwe da yanî te sedeqe da însanekî gereke tu bêhtir mihtacê vê sedeqê tu xwe bînî tu bêjî ez mihtacê xêra wê me bê çavê feqîr mihtacê sedeqê ye ez jê bêhtir mihtacê xêra wê me. Werek ez bibim vî feqîrî Xwedê xêra te mezin kê got ev sedeqe ha girt. Gelek alem bîra vê nuqta ha nabin. Gelek alem bîra vê nuqta ha nabin. Şêx rehma Xwedê li Şêx Mihemed Dîb Kelas bê û însanekî hinek pere danê. Şêx Mihemed Dîb Kelas bê ulemayê Şamê ye û însanekî zengîn pere dana Şêx Mihemed Dîb Kelas gotê bidê feqîra tu bidê tulabê ilmê. Şagirtiyên xwe. Got Şêx Mihemed Dîb Kelas însanekî teqwayiya wî dîndarîya hebû. Got ev malê got dayê de jî neanî mala xwe, nikirine malê xwe de. Wek îro alem malê helal û heram tev li hevdû dike. Îyazû billah xewfa Xwedê nemaya. Hin jê bi navê bi navê bi navê bi navê xêra malê alemê kom dikin û berdina zikê xwe îyazû billah. Şêx Mihemed Dîb Kelas ev malê xiste birîka xwe de û hate ca hate camiyê. Bakirê yekê ji wan şagirtiyê xwe feqihê xwe rabû destê xwe kire birîka xwe de û halo kire destê wî de. Destê feqîr çawa ye? Nizm e. Rabû yekî feqîr wî tulabê feqîr şêx pere negirtin destê xwe kişand got ez nagirim. Şêx Mihemed Dîb Kelas got çima tu nagirî? Got çima tu pere nagirî? Vî talibê ha feqîha got ez benî got pêxember eleyhî selatu weselam gotiye El yedul ulya xeyrun min el yedul sufla. Gotî destê bilind xêrtir e ji destê nizm. Destê bilind xêrtir e ji destê nizm. Destê bilind destê danê ye. Destê nizm destê parsekê ye. Yanî wextê destê xwe nizm kir û sedaqe destî de xwe dît ino yanî xwe zelîl dike. Rabû Şêx Hemed Dîb Kelas rehma xwe lê bê, rehma Xwedê lê bê çi kir? Raşt zika wê sedeqa wî fê zengînê ha halo girt û got te wî feqîr ka destê xwe rake, ka destê xwe rake. Bi ner çawa kir got bi xêra xwe tê ka bi xêra xwe rajê. Nekira destî wî de. Got kerem ke vê xêra ha ji min bigira. Xêra ha destê xwe nizm bike û xêra ha ji min bigira. Yanî ger însan xwe tê xêre kir gereke destê xwe nizm bike. Destê xwe werê ne bilind neke. Destê xwe bilind neke danê de. Fexr jê re çênebê. Bilindahî û muznahî ji xwe re çêneke. Ya me Aîşe radiyallahu anha wextê xêr dikirin, wextê got dirhem dane feqîra û dînar dane feqîra çi dikir? Got di raşt de hinek kana tutayyibuhu bil misk di raşt de miskê li wan para dikir, dînarê zîv dikir û da alemê. Ji bo wî ev feqîr zanim ino ev malê ha ji dilê wê derketiye, ji qenaetê derketiye, ji razîbûnê derketiye. De însanek îro heta got dih me dine yekî diperçiqên halo kê dikin birîka xwe de heta got dine feqîrekî. Na mirov însanê feqîr zelîl neke. Belê gelê musulmana. Sufyanê Sewrî dibêje men menne fesedet sedeqetuhu. Bêje însanê sedeqe xwe bike minnet û qalayê bike û bêje bêje ti xêra wê nema we qîle lehu keyfel men. Got minnetkarî çawa ye ya Sufyanê Sewrî dibêje in tezekkerehu we teheddese bihî. Got carekê bêje wela min xêr filan feqîrê kiriye. Yan bêje di nav cemaetekî evî feqîra dibînê got wela çiqa min zika dayê, çiqa min xêr dayê got ti xêra wê nema. Yanî got rijandibana avê jî. Ne werê barabat bû wela hewle wela quwete illa billah. Şêxê me Şêx Ebdurrehman Hebenek el-Meydanî kitêba El-Exlaqul Îslamîye dibêje çi? Dibêje Es-sedeqetu fil mefhûmil îslamî. Bê sedeqa di îslamê de, di felsefeta îslamê de, teşrîa îslamê de eem bêje bêhtir e û miztir e ji dana mal yan kirasekî dî derxê yan di xwarinekê derxê. Sedeqa ji halo miztir e. Bêje sedeqa kelîma xweş sedeqe ye. Ve teqdîmul me'rûfî sedeqe. Tu xizmetekê bikê ji însanekî re sedeqe ye. Tu rajê barê wî nakê sedeqe ye. Tu di erebê de şûna xwe rûnênê sedeqe ye. Tu wî nakê rajê torkîsî wî torbî wî nakê ê ê zebze ê zerzewata sedeqe ye. Tu kopalî bidiyê sedeqe ye. Tu herê dismêja wî nakê tu misînek av destiyê kê sedeqe ye. Tu rajê tu rajê sola wî nakê qundirayê dê biringî wî nakê sedeqe ye. Sedeqe ne bi tenê bi mala gelî bira. Carna însan zirarê negihênê alemê sedeqe ye. Belê Xwedê Teala Ezze we Cel me we tev de efû ke. Xwedê Teala me bidê fehmkirin. Xwedê Teala me şiyar bike. Heta demeke dî de û mên xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.